Silav rêz temaşevanên hêja bultena saet şeşê êvarê ji we re pêşkêş kim û bi vê nûçeyê min dest bi bultena xwe bikin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS raporta xwe ya heyva sebatê belav kir. Tê de behsa dawîn pêşhatayên Rojavayê Kurdistanê Sûriyê bi giştî û hewlên ku têne kirin ji bo yekrêziya û yekhelwêstkirina Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hin mijar û babetên din kiriye. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS raporta xwe ya heyva Sibatê belav kir, tê de behsa dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî û hewlên ji bo yekhelwêsta Kurdî û hin mijar û babetên din kiriye. Di destpêka raporta xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya behsa welatên biyaniyên ku destwerdan di Sûriyê de kirine ji destpêka şoreşa Sûriyê û heta niha weke destwerdana Rûsya, Tirkiye, Îran û Amerîka ku roj bi roj merem û armancên wan welatan di Sûriyê de eşkere dibe. Bê ku tu alî ji wan aliyan tu çareseriyek siyasî ji rewşa Sûriyê re bibîne û krîzê bi dawî bîne. Lê bi tenê ew welatên ku destwerdan di Sûriyê de kirine berjewendiyên xwe diparêzin. Bê ku heta niha tu hewlek yan jî pêngavek cidî ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê ji aliyê wan ve were avêtin. Derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê û dawîn pêşhateyên wê PDKT di raporta xwe ya heyva Sibatê de ronahî bêhtir xistiye ser rewşa hersî bajarên Rojavayê Kurdistanê, Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî. Ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê giringiyek taybet dide rewşa her sî bajarên navborî û êş û azarên xelkên her sî bajaran ku ENKSê biriya serokatiya xwe Komîteya Peywendiyên Derve tevaya hewlên xwe dike çi bi aliyê opozisyona Sûriyê re be yan jî li ser asta navdewletî be ji bo sivikkirin yan jî bidawîanîna êş û azarên xelkên Efrîn, Girê Spî û Serêkanî yên ku di rewşên xirab de ne ku di zûtirîn dem de bikaribin vegerin bajarên xwe û ser mal û milkên xwe. Derbarî bangewazî û hewlên ku têne kirin ji bo yekhelwêsta Kurdî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê PDKS'ê di raporta xwe de daye xuyakirin ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê ji destpêkê ve bi însiyatîva ku hatiye kirin re ye ji bo nêzîkbûn yekhelwêsta Kurdî Kurdî navbera ENKS'ê û PYD'ê de û ew li ser helwêsta xwe ye lê ew dibînin ku aliyê din wate PYD'ê pir dûr e ji vê destpêşxeriyê re. Yan jî piştguh dike ta ku tu nêzîkbûn navbera wan de dirust nebe. Erê di vê derbarê de PDKS'ê bi zelalî helwêst û nerîna xwe eşkere kir û got, Wekû çawa ENKS'ê cidî ye ku nêzîkbûnek navbera wan û PYD'ê de li Rojavayê Kurdistanê dirust bibe û yek helwêstek çêbibe, PYD jî pêwîst e pabend be bi wê şeraketê û bi cidî li ser hewl û bangewaziyên ku têne kirin da ku nêzîkbûnek navbera wan de çêbibe. Derbarî rewşa Herêma Kurdistanê jî PDKS'ê di raporta xwe de dibêje, Roj bi roj û Herêma Kurdistanê ji aliyê siyasî, civakî û aborî berev cêgirî û berqerarbûnê ve diçe û pêş dikeve. Her wiha heval û dostên wê jî li ser asta herêmî û navdewletî zêdetir dibe û rêzgirtin lê tê kirin. Û ev yek bêhtir diyar bû dema ku Serokê Herêma Kurdistanê Nêçirvan Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li ser asta navdewletî di demên dawiyê de bi çendîn serok û serkirdên cîhanê civiyabûn. Beriya 41 salî di rojeke weke îro de Rêberê Bizava Rêzgarîxwaza Gelê Kurd Mila Mistefa Barzanî koça xwe ya dawî kir. Kar û xebat û têkoşîna Barzaniyê nemir di vê raportê de. Îro Yekşemê yekê sê 2020 41 sal bi ser koça dawiya Mela Mistefa Barzanî Rêberê Bizava Rizgarîxwaza Gelê Kurd re derbas dibin. Mela Mistefa Barzanî navê Mistefa kurê Şêx Mihemed Barzanî ye li çardeh Adara sala 1903 li gundê Barzan dayik bûye. Li sala 1919 beşdarî di şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd de kiriye. Di sala 1920 de ji aliyê Şêx Ehmed Barzanî ve bo layê Şêx Seîd Pîran li Kurdistana Bakur bi mebesta hemahengîkirin li gel şoreşê hate şandin. Di şoreşên salên 1931 û 1932 an de ji bo barevaniyê di ber mihwerên Mêrgesor û Şêrwan de fermandehiya hêzekî mezin kiriye ku li hember hêzên Îngilîz şer kirine. Di sala 1943 an de dubare bi zeva Kurdî û xebata pêşmergeyetiyê bi serkirdayetiya Mela Mistefa Barzanî dest pê kiriye. Mela Mistefa Barzanî kariye rewşa Cenga Cîhanî ya Duwem bixête xizmeta doza Kurdî de û careke din vegerê bo zêdên xwe li Barzan. Mela Mistefa Barzanî hêzeke pêşmerge ku ji 2500 kesî pêk dihat pêk aniye. Di şazdeh eva sala 1945 an de li Êranê damezrandina Partî Demokratî Kurdistan ragihand. Di 22 Kanûna dua sala 1946 an de. Di merasîma ragihandina Komara Kurdistan li Mehabad Mela Mustafa Barzanî bi fermandeyê Artêşa Komara Kurdistanê hate destnîşankirin û pileya General pê hate bexşîn. Di sala 1946 an de piştî rûxana Komara Kurdistan li Mehabad, Mela Mustafa û 500 pêşmerge çûne Yekîtiya Sovyet ya berê bo dema 12 salan li wî welatî man. Di 26 Tişrîna Yekiya sala 1958 an de vegerhaya Iraqê. Di Êlûna sala 1961 an de Mela Mistefa Barzanî şoreş li dijî desthilatdarên Bexda ragihand û heta 11 Adara sala 1970 berdewam bû. Di sala 1968 an de guhartin bi ser serkirdayetiya Iraqê de hat. Kudetaya doma Behsiyan hate encamdan û Mela Mistefa Barzanî û hikûmetê dest bi danûstandinan kirin. Berhemê wa danûstandinan rêkeftina Adara sala 1970 bû ku li gorî birga û madeyên wê rêkeftinê, Kurd wê hevbeş be di hikûmraniya Iraqê de û zimanê Kurdî di damûdezgehan de wê were fêrkirin û wê bi zimanê fermî. Ji bilî wê çendê jî sîstemê hukmê zetî li Kurdistanê de wê bi cî bibe. Di roja çarşemê de rêkefta 29 Êlûna sala 1971 an hewla terorkirina Mela Mistefa Barzanî hate dan. Mela Mistefa Barzanî piştî sala 1975 an tûşî nexweşiyê bû. Ji bo wergirtina çareseriyê çû Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka. Li yekê sê sala 1979 an koça dawî kir û termê wî bo Kurdistana Rojhilat hate veguhastin û li bajarê Şino bi awayekî demkî bi xakê hate spartin. Piştî raperînê û di merasîmeka mezin de rûfatê Mela Mistefa Barzanî bo navçeya Barzan hate veguhastin û bi xakê hate spartin. Bi boneya salvegera 41ê ya koçbarkirina Mela Mistefa Barzanî, endamê yan jî Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS daxuyaniyek bi vê boneyê belav kir. Naveroka daxuyaniyê di vê raportê de. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro yekê meha sê 2020 an bi boneya salvegera koçbarkirina Mela Mistefa Barzaniyê nemir daxuyaniyek belav kir û Rêbaz News çapek jê wergirt û tê de wiha hatiye. Îro 41 sal li ser koçbarkirina serkirdeyê gelê Kurd Mela Mistefa Barzaniyê nemir re derbas dibin. Bîranîna Mela Mistefa Barzaniyê nemir di dilê her kesekî pak de ye, di hemû rojî û hemû demî de. Barzaniyê nemir bavê Kurdan e û simbola xebata wan e. Çavtiliyê wî li ser mêjûya xebata gelê me û deverê de heye. Barzaniyê nemir her tim daxwaza mafên Kurdan dikir. Di riya şoreşan de û Partiya Demokrata Kurdistan Iraq sala 1947 an de hat damezrandin û Barzaniyê nemir şoreşa Eylûnê pêxist ta ku desthilata xweser di sala 1970 an de hate jinavbirin. Bo mafên Kurdan bi şêweyekî fermî li Iraqê danpêdan kirin. Di riya xwe de jî raserê hejmarek pîlana bû ku armanca jiyana wî dikiran ta ku hikûmeta Iraqê xwe ji rêkeftina Cezayir da alî. Lê Barzaniyê nemir rêya revandin û kuştin û terorkirin tu carî bi kar neanîne û li ser rewişta xwe ya bilind ma ta ku tevgera rêzgarî ya Kurdî bû nemûnek bilind ji deverê û cîhanê re. Nerînên Barzaniyê nemir ji babetên xebatî re zelal bû. Şoreşa Mela Mistefa Barzaniyê nemir berdewam kir ta 26 Gulanê ku Serok Mesûd Barzanî serkirdayetiya wê kir ta ku derencamên netewî girîng bi dest xwe ve anî ji hikûmet û perleman ta ku rê li pêş civaka Kurdistanî vekir ku referandûmê li ser serxwebûna Kurdistanê bike. Di dawiya daxuyaniya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de wiha hatiye, Em wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di dema ku peymana xwe li ser rêbaza ku ji aştî û azadî û nûkirin pêk tê nû dikin. Em wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di dema ku hevpeymana xwe li ser rêbaza ku ji aştî û azadî û nûkirin pêk tê nû dikin, em tekeziyê jî li ser yekgirtina yekbûna helwêsta û bihêzkirina pêkvejiyanê di navbera hemû aliyan de dikin û li ser aliyê navdewletî jî vekirîne. û di riya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ya ku qezenceke baş ji miletê me re di vê qonaxa girîng de û serbar kir ku ew tekeziyê li ser peyman û wefadariyê di berdewamkirina rêbaza Barzaniyê nemir de dikin ta mafên netewî ji bo miletên me bi dest me ve werin. Îro salvegera nemir Mela Mistefa Barzanî li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê hate vejandin. Di merasîmeke cemawerî berfereh de û bi amadebûna Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê 41mîn salvegera Barzaniyê Nemir hate vejandin. Herwiha li bajarê Girgêlegê 41mîn salvegera Barzaniyê Nemir hate vejandin. Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li bajarê Girgêlegê semînarek bi navê Barzaniyê Nemir û avakirineke stratîcî ji xebata rizgarîxwaza Kurdî re li nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê li dar xist. Semînar ji aliyê endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Salih Cemîl Omer, herwiha Zehra Ehmed endama Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ve hatin lidarxistin. Heta me silmî em di nav de bûn û me dest pê kir lê ew terefê ku me bi hêkatî behs kirî ew firset îstiglal kirin û hatin destê xwe dan destê rejêmê û menatiq îstîlam kirin û ew hîrak li menatiqê kurdî sekinandin. Yani ne tenê sekinandin hevalê encûmenê girtin, ofîsê encûmenê teqandin, hevalê me girtin, hevalê me yanî me jî wekû partî jî wekû encûmen jî me karekî siyasî îxtiyar kir. Encamê wî karê rast e me xisarin dan gelek cara hevalê me li der ne gazina dikin li vir diradî we berda we dest wa berda we çi kir ne ne vî rengî bû. Yanî piştî heft heşt sala deh sala ispat bû ew tişt rast bûn. Me rast e me xisarin dan nîn. Hevalê me mekteb siyasî şehîd bû. Hevalê me mekteb siyasî binçavkirî heye. Hevalê min yê me jî û yê encûmenê jî binçavkirî hene. Xelkê me koçber bûn, menatiqê me êşan rast e. Lê li hemberî wê jî me encamî mezin jî bi dest xistin. Em ê îro li Koçka Spî ne, em ê îro li Cinêvê in, em ê îro li her derî em têne qebûlkirin. Yanî li cem li cem her kesî, li cem heta neyarê miletê xwe em têne qebûlkirin ji ber em mewdûîyet bi rengekî bi şêweyekî ji heqê xwe da heqê xwe dikin zêdetir yanî ev tiştê hinê cihê razîbûna xelkê bû. Me dizanîbû û em ê şehîda din rojekê, me zanîbû em ê xwînê rijênin milet bê xwîn rizgar nabin rast e. Lê me digot heta nîzam herê ev piştî em û muarada wek çawa îro li Kurdistana Iraqê neqeba muarada û Kurdistanê de eşkara çêdibin me digot em ê wê qonaxê me digot me fatora Beşar û bavê Beşar Me daye. Em şêst sal mane ecnebî, xelkê me koçber bûne, em hepsa de mane, yanî hemû îlga û iqsa û her tişt ser me hatibû meşandin. Lê mixabin îro hejmara şehîdê ku şehîd bûn welat pê rizgar dibûn, muaqînê ku çêbûn jî bi rastî jî cihê yanî mirovatî ser xwe jê re ditewêne. Ev qas tişt jî niha em vegerandin murabba el ewwel yanî. Herwiha li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê jî Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê 41mîn salvegera Barzaniyê Nemir Mila Mistefa Barzanî vejand. Mistefayê Barzanî, xwişk û birayên xoşewîst, partiyên siyasî yên bira û hevbend, saziyên civaka sivîl û aştîxwaz, êl û hozê kurdî û erebî, kesayetiyên civakî. 41 sal dibirin li ser koçbûna bavê netewa Kurd Mele Mistefayê Barzanî her wekî do bû. Ji ber ku bîranîna ewî lehengî, sawir û wijdan û dilê her kesî welatparêz ji miletê ji milet û kesûkarê me de mayî. Di her gav. û her roj û her kêlîkê de. Barzaniyê Nemir sembola xebata miletê Kurd e. Belê her sînor derbas kirin ta bû sembolek cîhanî. Ev meseleyê yekrêzî û yekhelwest gi tê bankirin û vexwendin jê çê dibin vê pêla vê taliyê dê di nav me û PYD bi taybetî li û nav tevgera siyasî kurdî tev bû. Em wek hûn tev dizanin berî nuha jî sê hevpeyman me bi hev re kirine û em a îro jî carkî jî me nedayî alî mewqifê xwe wek encûmen em dibêjin em pê re li bi yekrêzî û yekhelwest û qonaxê dixwazin. Em îcar dipirsin yanî pirsa me nik em mesûliyê bidin ser xeynî xwe. Em ê her û her li ser mewqifê xwe bimînin lê em ji xeynî xwe dipirsin. Heta çi derecê cidiyetê dikin di vî karî de. Ji Hesekê em ê berê xwe bidin bajarê Dêrikê, Encûmena Xwecihê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê 41emîn salvegera Barzaniyê Nemir vejand. Meremek e ku her însanekî dilsozê gel û niştîmanê xwe be li kû derê be dixwaze ev krîza hep alîkî bikeve. Em wekû hêzeke siyasî Encûmena Niştîmanî Kurdî ji destpêka roja ewil de krîza Sûriyê heta niha em daxwazê welatê Sûrî re ne. Em çareseriya siyasî ji bo kêşeya Sûrî bi giştî. Di nav opozisyona Sûrî de her wisa bi hemî karê me di aliyê siyasî û diplomasî di nav dewleta de armancên şoreşa Sûrî tev de pêk tê. Ji aliyekî dî ve Encûmena Niştimanî Kurdî aştiyê û azadiyê û pêkeva jiyanê re ye. Ev ne me sloganeke encûmen dibêje, bel xebata me ye. Aştî û azadî û pêkewejyanê. Azadî ji hemû miletê Sûrî re, her wisa ji her kesekî bindest re. Aştî bi çareserkirina krîza Sûrî re. Pêkewejyan jiyaneke Durist navbeyna hemû pêkhate re. Kurd û Ereb û Siryan û Kildan û Eşûrî û Ermen û hemî pêkhatên cawaziyên netewî yan cawaziyên dînî çi Musulman û Xirîstiyan û Êzidî û her kes. Yekê ya Barzaniyê Nemir eger yek em tev de yek bi yek biaxivin û miletê Kurd tevî jî biaxive em heqê wî nadin. Heqê Barzaniyê Nemir bi gotinekî yan bi axaftinekî tenê tu nikare wefadariyê û wesifdanê ji ber ku dîroka miletekî ye. Ji ber ku xebateke dûr û dirêj li maweyî zêdeyî 100 salan ye. Ev xebata he baştirîn wefadarî ji bal me hemiya ve em vê rêbazê bişopînin. Baştirîn wefadarî ji miletê Kurd re ku em vê xebatê bişopînin, ew xebata ku miletê me dikîne rehnayê ku digîne azadiyê. Vê roja he rojekî herî muhim û giring e di heyata miletê Kurd li hemî parçe Kurdistanê de. Koçberkirina kesayetî hêz û bilind û tekoşer bavê netewa miletê Kurd Barzaniyê Nemir e. Barzaniyê Nemir xebata xwe şopand ji bo azadiya miletê Kurd û xebata xwe şopand ji bo gelê Kurd û serketina gelê Kurd. Em îro vê kom civînê dibînin amadebûna hewa wefadarîkî gelekî bilind e ji bo xebatkerekî zehf hêja ji bo Kurdistanê û kurên Kurdistanê ye. Amadebûna hewa teklîsa û tespîta nehca Barzanî medresa Kurdayetiyê dike îro. Belê temaşevan hêja niha jî nûçegihanên me li gel me ne da ku em bizanibin ji Dêrikê ta bi Kobanê çawa merasîm hatin vejandin. Her yek ji Sebrî Fexrî, Ehmed Sofî, Dara Ebdo dê li gel me be. Li destpêkê ez ê ji Ehmed Sofî ji Dêrikê dest pê bikim. Dem baş Ehmed, merasîm çawa hatin vejandin heta niha berdewam in ya na xelkê çawa beşdar kir? Baş e Şêxo. Bi rastî koça Barzaniyê Nemir ji aliyê Encûmena Xocehî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li bajarê Dêrikê berî niha hatibû ragihandin ku ev roj were vejandin û saxkirin helkefta borîna 41 sala li ser koça bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir Saet 2:30 piştî nîro yekê Adarê hatibû nîşan kirin. Encûmena Xocehî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û piştevaniya hemû partiyên encûmenê û bi taybet partî îro li ofîsên partiyên siyasiyê Kurd li bajarê Dêrikê her wiha yê birayên Xiristiyan hemû hatin vexwendinkirin û amade bin di vê bîranînê de û dema ku bîranîn jî dest pê kir destpêkê katekî hat rawestandin li ser canê pakê hemû şehîdan û taybet li ser canê babê netewa Kurd Barzaniyê Nemir û Îdrîsê Herdemsax û her wiha seroda netewa Kurd. Destpêkê bi nameya serok û lêvegerê Kurd Mesûd Barzanî ev komcivîn û ev bîrhatina henê hate vejandin û saxkirin ku dema hêd yekê Adara sala 1979 de dema ku koça Barzaniyê Nemir hat ragihandin, Serok Mesûd Barzanî namek ji gelê Kurd re bi rêya Êzgeyê Kurdistan weşand û tê de Serok Mesûd got, Koça Barzaniyê nebe asteng di pêşiya berdewamiya kar û xebatê de. Ew xebata wî bi xwe nexişandî û rêbazek ji gelê Kurd re hatî danîn. Baştirîn wefadarî ji bîrhatina wî re ew e ku ew xetîra azadiyê bimîne pêketî ta roja azadiyê. Bi vê name Serok Mesûd Barzanî û ev ev bîrhatin hate vejandin û soza ku ew xetîra azadiyê, ew rêbaza Barzaniyê Nemir ji gelê Kurd re danî, ew rêbaz zindû bimîne li her çar parçeyê Kurdistanê û taybet li Rojavayê Kurdistanê ta pêkanîna mafê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê de bi tevayî. Belê. Ehmed. Em karin bêjin belê. Belê berdewam ke eger hin agahî cem te mane. Belê ev ev bîranîn destpêkê gotina Encûmena Xocehî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ji layê Birêz Elî Îbrahîm ve Serokê Encûmena Xocehî ya bajarê Dêrikê gotinek hate pêşkêşkirin. Tê de li ser wefadariya miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de li ser rêbaza Barzaniyê Nemir û û da xuyakirin ev amadebûna wa wefadarî ke ji wê kar û xebata Barzaniyê Nemir re. Di pey wê re gotina partî hebû ji layê mamoste Hisên Silêman ve hate xwendin, ew jî tê de li ser dîroka Barzanî hingê axivî û ew sînc û nirxên Barzanî ku ji miletê Kurd re kirîn bingeh Gelek kar ku Barzanî wekû dibistanekî ji gelê Kurd re hatine danîn û ta wekû îro partî û rêbaza Barzanî li ser wê kar û xebatê dişopînê ew mamoste Hisên Silêman gotina Mekteba Siyasî ya Partî pêşkêş kir û tê de ge ew xal dane xuyakirin. Di pey wê re endamê Desteya Serkirde di Encûmena Niştîmaniya Kurdî de, herwiha endamê Mekteba Siyasiya Partî û Rêveberê Komîta Navendî Mamoste Mihemed Smaîl jî gotinek ji xelkê Dêrikê re pêşkêş kir û wekû hatî xuyakirin tê de tekez û dubare kir li ser pêkvejiyanê û ew nameya ku Barzaniya û Barzanî bingeh jê re danî di dîroka Kurdan de û her wiha di çanda Kurdan de û îro jî dîsa partî û encûmen kar û xebatê li ser wê dike, li ser çanda pêkvejiyanê, li ser çanda lêborînê. Nameya Mamoste Mihemed Smaîl. bêhtir di vî aliyê henê de dihate xwendin û her wiha da xuyakirin heger miletê Kurd yek bi yek jî li ser Barzanî biaxivê yê têrê neke ji ber ev dîroka miletekî ye, miletek ku bi Barzanî hatiye naskirin û Barzanî û Kurdatî di navê her du hevdu timam dikin. Belê. Di pey wê re kak Şêxo ez dixwazim bêjim ke ev kesê ku amade bûyîn yanî partiyên siyasî wekû Partî Demokratî Pêşverû û gelek partiyên dî siyasî her wiha Encûmena Êl û Hozên Kurda li bajarê Dêrikê û her wiha Rêxistina Asûrî ku wa jî brûskek ji encûmenê re û her wiha ji gelê Kurd re tê de ew Pêkvejiyana ku Barzaniyê Nemir hê û her wiha hê di demê Şêx Ebselamê Barzanî de ku ew peywendiyên di navbera wa û di navbera Şimûnê Tiyarî û her wiha Mîr Entranîk Paşa de ew di wê birûskê de hatin diyarkirin. Her wiha çend helbestê dî jî di vê helkeftê de hatine xwendin ew jî li ser Barzaniyê Nemir û dîroka Barzaniyê Nemir. Belê. Ehmed, bi rastî te agahî baş gotin lê ez dixwazim bizanibim li herêma Dêrikê wekû Dêrik giştî çend xalan hate vejandin? Em karin li Dêrikê û devera Koçera û herwiha gundê bi Dêrikê ve girêdayîn. Li Dêrikê wekû navend ev bîranîn hate vejandin. Dêrik wekû navenda va ciha bû û li Dêrikê hate vejandin. Gelek spas Ehmed Sofî nûçegihanê me ji Dêrikê. Ji Dêrikê ez ê berê xwe bidim Qamişlo li cem Sebrî Fexrî da ku em bizanibin merasîm li Qamişlo û li derdora Qamişlo li çend cihan hate vejandin û çawa merasîm bi rê ve çûn heta niha berdewam in yan na. Sebrî eger tu dengê min dikî dem baş. Merasîm çawa hatin vejandin, xelkê çawa beşdar kir, hest û nestên xelkê çawa bûn? Merasîm îro li bajarê Qamişlo wekû ku tê zanîn sê encûmenên xwecihî ê girêdayî Encûmena Niştîmanî Kurdî li bajarê Qamişlo hene. Her sê encûmena bi hev re merasîmê ahenga bîranîna 41 ya koçbarkirina bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir wekû merasîmeke navendî li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Her sê encûmena bi hev re li taxa Xerbî li bajarê Qamişlo ew aheng li dar xistin û bi amadebûna Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyên wê û serkirdeyên wê û her wiha cemawerekî berfireh ji welatiyên bajarê Qamişlo û taxên Derdorê û deverên ê ku nêzîkî Qamişlo jî ew jî hatin beşdarî vê bûyera îro merasîmê li dar xistin. Bi awayekî giştî merasîm gelekî baş derbas bû, cemawer baş lê hazir bû, bi coşeke pir mezin tevlî vê merasîmê bûn û bi germî xwestin ku ev merasîm îro li bajarê Qamişlo bê lidarxistin ta ku bidin diyarkirin ev miletê Kurd li vê deverê ku hemî alîgirên rêbaza Berzaniyê nemir in û tev di dixwestin ku bên îro vê wefadariya xwe bidin nîşankirin ji vê rojê re. Gelek spas Sebrî Fexrî nûçegihanê me ji Qamişlo gelek spas ji bo beşdarbûna te û agahiyên te. Ji Qamişlo ez ê berê xwe bidim Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo da ku em bizanibin merasîm li wê derê li Hesekê parêzgeha Hesekê û derdora wê çawa hate vejandin. Dem baş Dara ji me re behs bike çawa merasîm hatin vejandin, xelkê çawa beşdar kir, li çend xalan hate vejandin li parêzgeha Hesekê. Spas Şêxo. Spas bo te jî. Ji xwe îro wek 41 roj derbas dibe li ser koçkirina Berzaniyê Nemir. Bi rastî li van deverê Hesekê jî îro baran jî pir bû. Tevî ku vê barana pir yanî dikarim bêjim hejmarek pir beşdar bû li bajarê Hesekê destpêkê ku em biaxivin. Li bajarê Hesekê her du encûmenê Hesekê ji xwe du encûmen in, du meheliyê ê encûmenên li Hesekê Xerbî û Şerqî ew bi rengekî hevbeş bi rengekî eger dengê min tê. Belê belê dara dengê te tê berdewam bike. Belê. Bi rengekî hevbeş bîr anîna. Berzaniyê Nemir li dar xistin, ji xwe axaftin ya partî hebû, Birêz Berzan Silêman xwend, her wiha axaftina encûmenê hebû, endamê encûmenê Elî Dawûd xwend. Her wiha weke Beşar Emîn endamê Mekteba Siyasî wî jî axivî li ser ser jiyana Barzaniyê Nemir. Her wiha bi kurtefilmek jî hate diyarkirin hate li vê ahengê li vê ahengê ew jî bi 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 alîkariya bi endamê endamê ê Encûmena Niştimanî Kurdî ê beşê ragihandinê. Belê, eger dengê me tê. Dara yanî te ra behs kir te got li navenda bajêr du xuceyên Enekesê bi hev re li navenda bajarê Hesekê li dar xistin. Derdora wê em bêjin Dirbêsiyê, Amûdê li cihekê hate vejandin. Belê, belê. Ji xwe me têkelî bi Dirbêsiyê kir. Her wiha bi Amûdê jî û Til Temirê jî bi rastî Dirbêsiyê jî bi vî rengê hanê jî Bîranîna Berzanî li dar xistin, her wiha bajarê Amûdê jî wek Encûmena Niştimanî wan jî li dar xist û Encûmena a Til Temirê jî wan jî bîranîna Berzanî li dar xistin û hêjmarek pir jî beşdar bûn li ser van her sî xocehiya. Dikarim bêjim yanî Yanî ji hezkirina Berzaniyê Nemir ne tenê partîzanî hazir bûn, hêjmarek pir ji kesên ku nerê ne di partiya de ne, kesên serbixwe ne ku ji Berzanî hez dikin, ev roja pîroz bi rastî yanî dikarim nîvê wan kesê serbixwe bûn, ji ber xwe ve hazir bûn, ne ê ku di partiya de rêxistin Ya di encûmenê de ne. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me. Gelek spas ji bo her sê nûçegihanên me Dara Ebdo û Ehmed Sofî û Sebrî Fexrî ku hin agahî derbarê vejandina merasîmên koçedawiya Barzanî Nemir ji Dêrikê ta bi Kobanê dane me. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Ji nûçegihanên me ez ê berê xwe bidim Birêz Muhsên Tahir, Serokê Encûmenên Xwecihî yên Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê her wiha endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş Birêz Muhsên eger tu dengî min dikî ev sal em dikarin bêjin piştî mijara yekrêziya navmala Kurdî cara yekemîn e ku hûn wekû Encûmenên Xwecihî wekû ENKSê cara yekemîn e bi fermî hûn vê bîranînê vedijînin hûn çawa dinerxînin? Vejandina merasîmên koçedawiya Barzanî Nemir li Rojavayê Kurdistan yan jî ji Dêrikê heta Kobanê çawa hatin vejandin hûn çawa dinirxînin? Belê, dem baş, spas ji xwe re. Ji xwe dixwazim bêjim ev îsal ne cara yekemîn bû wek fermî me ev Yanî bûyer me koçbarkirina Nemir Barzanî me jî em her sal wek encûmenê tevlo astengî û aloziyê ku dihatin pêşiya me, me yek salê li paş nedaye em her sal çalakiyê Adarê di nav wara yekê Adarê em jîn dikin. Lê ez dikarim bêjim bi alî berova jî wek pirsa te sala yekemîn e ku ev Çalakî bê qerebalix di navbera me û PYD'ê de çêdibe, di navbera me û rêveberiyê de ti astengî nebûn, ti bi rengekî aştiyane û gelekî bi rêkûpêk sala yekemîn e, piştî neh sala ev îsal bi vî rengî derbas dibe. Wek we anî ziman nûçegihandê we jî ji xwe ji Dêrikê heya Kobanê îro me ev Bûyer me vejîn kirin. Tê wê wateyê em bêjin ji ber ku em çi bikin ji bo xebatkarek û nemirek xwediyê rêbazek netewî, rêbaza aştiyê, rêbaza azadiyê nemir Mela Mistefa Barzanî em têrê nake û em mafî nadinê de. Lê ji kêm mayî em Her sal em li bîra xwe tînin vê kesayetiyê mezin ku bûye bavê netewa Kurd, ji ber wê yekê jî me ev aheng li her derî ev bîranîn me li dar xistin. Belê. Birêz Muhsin yanî ez dixwazim zelal bikim, pirsa min ew bû ku piştî mijara yekrêziya navmala Kurdî ku yekem car e ev merasîm bi fermî tê vejandin. Pirsa min ew e birêz Muhsên, yanî kolana kurdî dixwaze bizanibe ku çima. We û PYD bi hev re ev merasîm venejand. Tevî ku PYD bi xwe jî Barzanî Nemir wekû sembol ji xwe re dibîne. Niza ew mebest ji cara yekemîn ino fermî tê vejandin ez gelkî tê nakim ew pirs lê ez dibêjim her car fermî ji aliyê Encûmena Neştîmanî Kurdî ve ev biryar tê standin her sal jî em vê bûyerê em dikin vê bîranînê em jîn dikin lê bê guman me jî wek Encûmena Neştîmanî Kurdî me vexwendin nedane PYD'ê yan rêveberiyê ber em wê jî bêjin lê di aliyê dî de jî ti astengî di vê mijarê de nebûne. Em her sal wek Encûmena Neştîmanî Kurdî û bi alîkariya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em bîranîna yekê Adarê em jîn dikin. Yanî birêz Muhsên tevî ku behsa yekrêziya navmala kurdî tê kirin, we vexwendin ji PYD'ê re neşand yan PYD ne amade ye ku beşdar bibe? Axir ew pirs du aliyê wê hene. Me ji aliyê xwe ev ev tişta ha nebû. Yanî yê me vexwendin nekir bi rengekî fermî ji PYD'ê re û ji partiyê ser tevdemê re. Lê vêca ew eger hatiba û me yanî helwesta wa wê çi ba em nizanin. Lê ji kêmayî me wek Encûmena Neştîmanî Kurd li Sûrî wek her sal salê borî me bi navê encûmenê me ev yekê Adarê bi bîranîna 41 saliya koçbarkirina Nemir Barzanî me vejîn kiriye. Belê. Birêz Muhsên, eger em behsa mijara yekrêziya navmala kurdî bikin, di raporta we ya siyasî jî hatiye, di raporta PDKS'ê. Heta niha rêgirî kî ne û çi ne? Çima tiştek berçav li ser erdê nehatiye encamdan? Belê ev pirsek giring e, miletê me li ser zemînê jî vê pirsê rojane ji me dike. Yanî ev yek rêzî, yek helwestiya Kurda, yek rêziya mala Kurd îro bûye cihê pirsê li cem gelê Kurd li Kurdistana Sûrî bi taybet. Yanî ev yek rêzî ne tenê divê bi Wek gotara siyasî em bêjin, em bi hêvî ne ev yekrêzî, yekhelwestî bikevê di warê praktîk de. Me di ji aliyê xwe de tu cara me nedaye paş di aliyê yekrêziyê de wek Encûmena Niştîmanî Kurd, wek Partî Dîmokratî Kurdistan Sûriye her wextî me dîtiye yekhelwestiya tevgera siyasî li Kurdistana Sûrî mijara stratejîk e li cem me. Lê mixabin her dem Aliyê dî, aliyê PYD'ê ew mesele binpê binpê dikirin. Yanî her sê peymanê ku di navbera me wa de çêbûne, çi Dihok, çi Hewlêr, çi beşê yanî mulheqatê we her du peymana me imze imze dikirin û li vê dê ev mebde'ê şirîkatiyê, mebde'ê yanî yanî li ser zemînê Ew peyman bi cîbecî nedibû ji aliyê PYD'ê binpê dibin. Dîsa em bêjin me ti astengî ti cara nedida pêşiya wan. Me ne bi ji wan re çê nedikir wextê me ew peyman digirtin. Me ofîsê wan nedigirtin, me karûbarê wan yê siyasî nedirawestan, me bi serkirdên wan nedikirin zêndana de lê her car bi yekalî ew karê Ha dibûn di aliyê encûmenê de û ew astengî û alozî dibûn. Sedema wê sedema wê ew jî bû me pê me siyaset me dixwend me dizanî sedema ew e ku alîkî PYD'ê wek alîkî tekane dixwaze jiyana siyasî, jiyana eskerî, jiyana rêveberiyê di Kurdistana Sûrî de bike. Êdî ji ber vê jî ev astengî çêdikirin ji bo nekê aliyê şirîkatiyê. Piştî neh sala Ji warê ku ev rewşa tê re em derbas bûyîn, ez dibêjim PYD jî gerek giha bê wê baweriyê ku wek yek alî nikarin, kes nikarê bibe hilgirê mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî û astengî û alozî jî gelek hatin pêşiya wa û destwerdanê ku herêmî û navdewletî jî çêbûne, ez dibêjim gerek ew jî vexwendinekî nû ji xwe re çêkin, zanibin Ev tecriba dirêj ji wa re wek yek alî gihan astekî girtî divê bê Encûmena Neştîmanî Kurdî ew nikarin wek yek alî di her sê astê siyasî û rêveberî û leşkerî de bikin ile divê bi rêya encûmenê re û şirîkatîkî bi helwestekî yek gotarek siyasî. Em karibin dengê xwe bigihînin çi di aliyê navxweyî de bê, çi di aliyê navdewletî de bê ji bo mafê gelê xwe û ji bo çarenûsa miletê Kurd li Kurdistanê. Belê, birêz Muhsin dawî pirsyar ew e, piştî vekirina nivîsgehên we, piştî ku we nivîsgehên xwe ji em bêjin ji Dêrikê heta Kobanê, nivîsgehên ENKS'ê û partiyên ser ENKS'ê ve we vekirin, gavên piştî wê wê çi bin, plana we çi ye li ser erdê? Belê ji xwe wek te diyar kir me ofîsê xwe em divekin û hê jî em berdewam in di vekirina ofîsê xwe de hazirî dikin amade ev mesele amadekarî dibê ji bo berdewamiya vekirina ofîsa. Me got em her wextî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî helwesta me ew e yanî zelal e ji bo yekrêziya tevgera siyasî Kurd li ser bingehekî li ser zemînekî Asê li ser zemînekî rast. Em dîsa dibêjin em êdî bes e, êdî gotara siyasî û ser ragihandinê û gotinê meselê yekhelwestiya kurdî xelkê têr xwariye jî. Êdî xelkek tiştekî li ser zemînê ji me dixwaze, ji hemû tevgera siyasî dixwaze. Êdî têrê nake ku em li ser Ragihandinê êdî em her yekî ji me ji alîkê bêjê em yekîtiya siyasî dixwazin lê em herin malê xwe jî em ti kar û xebatê di ber de nekin. Ji me hemû tê xwestin. Ji hemû tevgera siyasî tê xwestin ku em cedî vê gotarê em li ser zemînê pêk bînin. Ji ber ku ji me hemû re jî pêwîst e, ji gelê Kurd re jî pêwîst e yekrêzî û yekhelwestiya gelê me û tevgera wî ya siyasî. Eger em Vê qonaxê ji destê xwe bibin, yekrêzî û yekhelwestiya xwe ava nekin, bawer ke wê dîrok êdî rehmê jî li me neke û dû re firset jî wê her wextî nayên. Ev tiştê dibin di meselê destwerdanê de, di mes çareserkirina pirsgirêka Sûrî wek em hemû jî dibêjin, wek em dizanin jî bi rêya biryarê navdewletî de ji xwe em daxwaz dikin bi rêkê aştiyane Mesela kuştin û wêrankirin û herbê mesela Sûrî bi tevayî çareser nabê lê em jî wek beşê Kurd wek pêkhatekî pêkhata serek sereke digel birayê Ereb û hemû pêkhatê dî de em jî ji me tê xwestin wek aliyê zerfê zatî em jî xwe amade kin em jî amade bin ji bo Pêşeroja Sûrî re û kar û xebatê ku dibin ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi tevayî. Em dibêjin em wek tevgera siyasî Kurdî hemû beşê xwe bi hemû cûra em karibin helwesta xwe bikin yek ji ber ku qonaxa tê qonaxa yekrêzî û yekîtiyê pêwîst e û giring e eger em wê yekrêziya û yekhelwestiya xwe ava nekin bi zû û bi lez di warê braktîk de di warê serzemînê Bê guman miletê me, gelê me, mafê gelê Kurd wê êdî pêşeroja Sûrî de wê bikeve metirsînek mezin de û belkî ev firset derbekî careka dî jî ji me derbas bê. Gelek spas Birêz Muhsin Tahir, Serokê Encûmenên Xwecehî yên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, her wiha endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Belê temaşevanên hêja bi vê awayî em gihiştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.